Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd ji Xuda re bin, bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Gelî xwişk û birayê misilman, tişkî ku gerek em zanibin, gerek em pê emel bikin, em zanibin ev dinya hanê ne cê rehetiyê ye, ne cê kêfxweşiyê ye, ev dinya hanê cê îmtîhanê ye ji bo ku em axîreta xwe qezenc bikin. Tabî vê îmtîhana hanê her carê ku bi hawakî em derbas dikin. Di Qur'ana Kerîm de di Sûretê Beqere di ayeta 155 de Xwedayê Teala dibê ez ê we îmtîhan bikim, carna bi tirsê, carna bi birçîbûnê yanî bi tunebûnê, carna bi kêmbûna mal yanî malê we ez ê kêm bikim, carna bi kêmbûna nefsa a şixsa. Yanî em ê bên diyelim kê ewladê we wê wefat bike, bavê we wefat bike, diya we wefat bike. Wethemerat carna bi kêmbûna fîkî heta hinek alima gotî ev semerat ew jî wefatkirina zarokê mere ye. Malûm e dê û bav gelî xwişk û birayê misilman wek darê ne fîkiyê wan zarok in. Di sonê de gelê xwişk û birayê misilman Xwedayê Teala ji me re wiha dibê. Yanî çaxa ku em bi tirsê hatin îmtîhankirin, çaxa ku bi birçîbûnê em hatin îmtîhankirin, mesela carna em birçî man, xwarin tune bi ku em bixwin. Çaxa malê me carna kêm bûn, mesela musîbet hat serê me, malê me di cîna re çû ya malê me hindik bi. Ya çaxak mersele kêmbûna nefsa hinkî me wefat kirin, ew ê ku wefat kirin dibi ku ewladê me bin, dibi ku dê û bavê me bi, aqreba yanî yekî ku li ber dilê me tê hezkirin. Çaxa ku li ser van îmtîhanê hanê em sebir bikin. Sebir ew e gelê xwişk û birayê misilman qismê sebrê hene, Yek ji wan qismê sebrê go sebra li qarşî musîbeta. Sebir ev e, yanî wexda go musîbet bi serê me re dihat, mersela wexda go ewladê me re wefat kir, ev musîbetik e. Herî musîbet ji vê musîbeta hanê belkî a jê girantir musîbeta di dîn de ye, lê belê wefatkirina ewlada jî musîbet e. Xwedayê Teala Ê ku ewladê wan wefat kirî Xweda sebirk cemîl wek sebra Hezretî Yaqûb a Hezretî Eyûb birjîne ser dilê wan û Xwedayê Teala li qiyametê wê mukafata sebra wan bide wan û ê ku li heyatê jî Xwedayê Teala me we tev di bi wî şiklê hanê îmtîhan neke. Lê belê ev sebra li qarşî musîbeta diyelm kî mersela yekî ewladî wefat kir Û sebir kir li qarşî va tiştê got vê ayeta hanê tê kirin me got sebir ew e mere pê razî bi mere zani bi got ew tiştê ku hatî serê mere ji teref Xuda de ye mere şukur bike mere îsyan neke çimkî dibê çaxa ku însan musîbet tê serê wî musîbetik tê serê wî yeka ji wê mesir sekinandî ye eger ku sebir bike şukur bike ew musîbeta hanê sivik derbas dike. Û mukafata wê jî li axîretê distîne, li vê dinyê jî Xwedayê Teala xelefê lê vedigerîne. Eger ku sebir neke ew ya sekinandî diha mestir bi serî ditê Xwedayê Teala me we tev de muhafeze bike. Di sona ayetê de îja gelê xwişk û birayê misilman Xwedayê Teala dibê çi? Dibê mizgînê bid ewanê ku sebir dikin li qarşî van musîbeta. Yanî mizgîn ji kê re ye? Mizgîna cennetê, mizgîna huzûrê, mizgîna razîbûna Xuda, mizgîna razîbûna bi emrê Xuda ji kê re ye? Ew ê ku li qarşî birçîbûnê, li qarşî tirsê, li qarşî kêmbûna mal, ew ê ku wextêk ewladê wan, nefsê wan, herhangî eqrebakî wan ku wefat dike û sebir dikin, Xuda dibê mizgînê bidi wan. Mizgîn çaxa goş teref Xuda de bi gelî xwişk û birayê misilman mizgîn mukafata wê mezin e. Mizgîniya bi tiştê mezin e, herî mizgîniya mezin razîbûna Xuda, herî mizgîniya mezin di wextê wefatê de, di roja qiyametê de, di bin siya erşê Xuda û li pê pêxemberê Xuda ku Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem me re here cennetê, îşte Xuda dibê mizgînê bide wana. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman li qarşî va musîbetê hanê gerek em sebir bikin. Malûm e Xwedayê Teala mukafata hinek tişta bê hîsab dide gelî xwişk û birayê misilman. Yanî me re xêr kê bike em ê bên bi deha û heta deha zêdetir hefsedî lê belê a hinek tişt bê hîsab yanî. Tu nikarî mesela bê mukafata sebirê Em ê bên yekî zarokekî wî wefat bike, çaxa ku sebir bike wê Xuda aqwa xêr bidê. Na, Xudayê Teala dibê zê bê hesab xêrê bidimê. Yanî heta ku ez wî razî bikim ez ê xêrê bidimê. Yek ji wan tiştê ku mukafata wan bê hesab tê dayin, car di Zümer suresî de ayeta deha Xudayê Teala dibê ancax mukafata îsanê sebirker Bê hîsab ez ê bidim wan. Kesik ji Xweda camêrtir tune gelê xwişk û birayê misilman. Milkê Xweda bi danê hîç kêm nabe gelê xwişk û birayê misilman. Ji bo ku em ji wî milkê hanê, ji bo ku em ji wê mukafata hanê faydalamîş bibin, Xweda tişkî ji me re dixwaze, Gulqarşî va îmtîhanê hanê em sebir bikin, Em îsyan nekin, em daîma şukur bikin, em ê bên ewlad wefat kir li qarşî vê musîbeta wefatkirina ewlad, ya dê û bav wefat kir li qarşî vê musîbeta wefatkirina dê û bav, ya bira ya xwişk herhangî yek, çawa ku em sebir bikin, ê dîtirê hem razîbûna Xuda hem dana xêrê bê hîsab wê Xuda bide me gelî xwişk û birayên misilman. Çaxa ku hûn ketin em ketin meşeqetna em ketin siqintiyê em vî zatê hanê di bîra xwe dibînin gelî xwişk û birayên misilman. Bavê heft hev zarok bû. Sê hev lawik û çar hev keçik bûn gelî xwişk û birayê misilman. Lawî wî ewil wefat kir, emrî wî du salî û çend meh bûn. Lawê duda wefat kir, emrî wî sal ku nîv bû. Lawî wî sisiya wefat kir gelî xwişk û birayê misilman, emrî wî heft mehî bû, hîn li ber pêsîra dê şîr dixwar. Keçika wî ewil zewicî wefat kir emrê wê 28 salî bû. Keçika wî duda zewicandî wefat kir emrê wê 21 salî bû. Keçika wî sisiya zewicandî wefat kir emrê wê 27 salî bû. Temamê zurriyeta wî ji lawika û ji keçika Qasim, Abdullah, Îbrahîm, Zeyneb, Ruqiye, Umu Gulthum temama wefat kir, ji zarokê wî kes nema ji xencî diya me Fatîme. Wê jî pê wefata wî re bi şeş meha wefat kir. Wexda ku musîbet û bela hatin serê we, wexda ku hûn ketin kul û kedera, Wexda ku ewladê me wefat kirin, gerek em vî zatê hanê û xwediyê vê musîbetana ger em di bîra xwe dibînin. We nas kir gelo ew kî ye? Ew en efdelê kaînatê, en efdelê mexlûqata, ew ku Xuda dinya tev ji bo wî xuliqandiye Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wesellem e. Gelî xwişk û birayê misilman! Ma ne Xuda ji me re dibê ji we re di Resûlê Xuda de yanî di Resûlê min de örnektîkek pir xwişik heye. Gerek di temamê tişta de em ji xwe re Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem örnek bigirin gelî xwişk û birayê misilman. Çaxak zarokê Pêxember aleyhîsselatu weselam wefat kir, Resûlê Xuda wiha got. Got, Ya Îbrahîm, em bi mirina te mehzûn in. Go eger go bi girîba min ê kiriba go erdê ehl û asîmana tev li ser te girî bûna. Go em bi mirina te mehzûn in, ema tiştê go Xuda jê ne razî em nabêjin. Em îsyanê nakin. Em ê li qarşî vê musîbeta hanê em ê sebir bikin. Em jî gelî xwişk û birayê misilman. Çaxa go yekî me wefat kir, dibi go ewladê me bi herhangî kî dibi bira bibe. Em ê bi mirina wan em mehzûn in. Rast e, em li ber wan dikevin. Bi wê fîraqa wan em têşin. Ema em ê vêa bêjin çawa go Resûlê Xweda go, Em bi fîraqa we mehzûn in. Em bi vê mirina we bûne xwediyê kul û kedera ema tiştê go Xweda jê ne razî em nabêjin, em ê sebir bikin, em ê bên Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Û gerek em vêya zanibin gelê xwişk û birayê misilman, mirin ji bo me teva ye. Çawa Qurana Kerîm dibêje çi nefsa go xwedîn zî ruh heye, çi însan çi xeyrî însan ji mexlûqatê di ille vê şerbeta mirinê rokê em ê tev di vexwin, Em ê jî herin çawa em dibên go Xweda înna lîllah em milkê Xweda ne û Xweda em şandine, Xweda bi çi hawî bixwaze wê teserrefatiyê di me de bike, car di we înna îleyhî racîûn em ê vegerin bi bal Xweda ve tev de. Gerek em vêya jî zanibin gelî xwişk û birayê misilman. Esil mirin ne yoqlixik e. Ew fîraqa go em ê bên ewladkî me wefat dike ne go ebediyen em ji hev qetiyan. Ew Xuda her yek ji me wextik jê re daniye, ew wextê wî, wexdê nefesê wî, wexdê îmtîhana wî dinyayê xelas bû ew çû, em ê jî li pê wî herin. Esil yoqlux, hûn zanin çi gelî xwişk û birayên misilman. Xudayê Teala me we tev di muhafeze bike. Esil yoqlux, Piştî mirinê ku mereyek di cennetê de be, mereyek, nest'îzû bîllah, di cehenmê de be. Esil fîraq ew e. Ji ber wê yekê gelê xwişk û birayê misilman, ehlê me yê ku wefat kirine, rokê em ê jî çawa ku te dî mere deri ziyaretiya mezela sunnet e, mere bê ya darê qewme mumînîn, yanî ya mekanê ku însanê mumin tê di medfûn, Tê di qebra de. Înşallah em ê jî rokê bên cem we. Em bixwazin nexwazin em ê jî rokê heta ku Xuda ew wextê ku ji me re danî em ê xelas kin, em ê herin cem wan. Ema gerek em dîqat bikin li ser wê musîbeta wan em sebir bikin, em şukur bikin, di rêya Xuda de eger ku em ji wan ê ku beriya me wefat kirine em ji wan hez dikin, Em dixwazin ku em li cem hev bin, gerek di rêya Xuda de em bimeşin û em ji wana jî re dua bikin ji bo ku di cennetê de ebedî em li cem hev bin. Gelî xwişk û birayê misilman, Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ez ecêmayî dimînim ji emrê însanê mu'min re. Yanî ji şixulê wî re ji îşî wî re. Dibê temamê emrî wî jê re bi xêr e û vî tişnta ji kesî di re tune ye. Dibê eger mersele firayî bi ser wî dibê, xweşayî bi ser wî dibê, dibê şukurê Xweda dike ev jê re bi xêr e. Eger musîbet werin serî wî, eger têkeve tengasiyê, eger ewladê wî wefat bikin, eger dê û bavê wî wefat bike, ya qinkî wî wefat bike, eger gomalî wî here, Eger gotê keve tora heşa însankî ne baş o divê li qarşî vana sebir bike ev jî jê re bi xêr e. Nexwe ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman em dîqat bikin ew emrê me yî go temamê wî ji me re bi xêr em li xwe nezîvirînin guneh. Em ê çawa ji xwe re gişî xêr olarak değerlendirmîş bikin? Em ê li qarşî nîmeta Şukur bikin û li qarşî musîbeta em ê sebir bikin. Yanî çawa bê wextê ku Xwedayê Teala ewladkî didi me, çaxa ku kêfa me tê em şukur dikin, eynê zeman da wextê ku wefat jî kir em ê sebir bikin ji bo ku ji wê xêra hanê em mehrûm nemînin gelî xwişk û birayê misilman. Hezretî Umer xelîfê duda xelîfê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Xelîfê Pêxember aleyhîsselatu wesselamê ewil Hezretî Ebû Bekir razîbûna Xuda lê, ê duda Hezretî Umer razîbûna Xuda li her da wiha dibêje, Dibê çi musîbeta gotê serê min îlla ez sê nîmeta tê dibînim. A ewil ez bêm elhemdulîllah ev musîbeta ku hatî serê min hela çi ku musîbeta dinyayê ye ne musîbeta dîn e. Gelî xwişk û birayê misilman en musîbeta mezin ku musîbeta dîn e. Mere ne di reya Xuda de be. Heşa mere tarîkusselat be. Heşa mere araq vexwir be. Heşa heşa însan zinakar be. Heşa însan faîzxwar be. En musîbeta mezin musîbeta dîn e gelî xwişk û birayê misilman. Ji ber wê yekê Hezretî Umer dibê razîbûna Xuda lê be dibê çawa musîbetek tê serê min, musîbeta dinyayê yanî wextê ku mesela ewladkî min wefat dike, wextê ku malkî min derê, ez bêm elhemdulîllah en nîmeta mezin ev e ku ev musîbet ne musîbeta dîn e. A di dibê ez car di şukur dikim, malûm e musîbet ji musîbetê meztir heye gelê xwişk û birayê misilman. Ez dibêm elhemdulîllah ji vêa daha meztir jî hebû ku Xuda bixwasta karîbû anîbana serê min lê elhemdulîllah vêa hindik e vêa hat serê min ez li qarşî wêa jî şukur dikim. A sisiya dibê çawa got bîra min ditê. Got ew soza Xuda li qarşî musîbetê, gotiye ez ê xêra sebrê bêhîsab bidim û çawa ayeta ewilî me xwand gelî xwişk û birayê misilman. Ew çi bû tiştê sona ayetê de çawa got Hezretî Umer razîbûna Xuda dibê çawa got li qarşî musîbetê ew tê kêfa min tê dibê tê bîra min kêfa min tê. Me got kî Xwedayê Teala di Beqere suresî de di ayeta 155 de dibê ez ê we îmtîhan bikim bi birçîbûnê, bi tunebûnê, bi tirsê, bi wefatkirina ewladê we a nefsa ema di sonê dibê mizgînê bid ê go sebir dike. A Hezretî Umer dibê a sisiya çaxa go tê bîra mi ew mizgîna Xweda dibê kêfa mi tê. Ji ber wê yekê çi tişkî xweş gotiye, temamê ştexaliyê sehabiya xweş in, Resûlê Xuda dibê sehabiyê min her yek wek stêrkekê ye. Hûn bidin pê şopa kîşa ji wan, hûn ji xwe re heyata wî bikin urnek, hûn ê huzûrê bibînin herin hîdayetê. Herî sehabiyê mezin yek ji wana Hezretî Umer razîbûna Xuda bê çi xweş gotiye gelî xwişk û birayê misilman. Demekî car gere daîma em di bîra xwe dibînin, Çi musîbeta ku bi serê me ditê sê nîmet tê de ne. Yek jê elhemdulîllah ne musîbeta di dîn de ye. A dîtirê elhemdulîllah em mê bên ya Rabbî ji vêa daha mestir jî hebû. Çaxa ke wladkî me wefat dikir sisê jî karîbû bi hev re wefat bikirina. Em tev dikarîbû biçûna. Em dibên elhemdulîllah va yek wefat kir li dû wî vanê dima. Musîbet ji musîbetê mestir heye. A dîtirê di kêfa me bê em bên ya Rabbî ew mizgîniya te tu me jê mehrûm nekî çawa Xweda gotî mizgînê bi diwanê go sebir dike. Bê çi tişkî xweş gotiye gelî xwişk û birayê misilman. Me gokî Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê emrê însanê mumin temam jêr xêr e eger got firayiyê de bi şukur dike di tengasiyê de sebir dike Xweda jê re xêr yaz dike gerek em jî wer bikin gelî xwişk û birayê misilman. Pêxember aleyhîsselatu weselam carkê di ber mezelna re derbas dibi gelî xwişk û birayê misilman. Lê nere pîrekek li ser qebirkê digirî. Tirbik a zarokê wê dêmek. Pêxember aleyhîsselatu weselam jê re wiha dibêje, Dibê teqwaya Xuda bik, yanî bi emrê Xuda razî bi û sebir bik. Ew pîreka nizane ev ya Resûlê Xuda ye. Di wê alê Pêxember aleyhîsselatu weselam nas nake. Dibê tiştê ku hatiyî serê min nehatiyî serê te, wek yanî li gor tabîra kurmancî bê ji min re dûr bikev. Tabi Pêxember aleyhîsselatu weselam dewam dikin derin malê. Taliyê ji wê pîrekêr dibên gelî xwişk û birayê misilman. Dibê ew ya Resûlê Xuda bû. Ew pîreka hanê radibi dere mala Pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê min te nas nekir. Wek got dere uzrê xwe dixwaj li qarsî Resûlê Xweda. Pêxember aleyhî selatu weselam wiha jê re dibêje. Dibê sebir li cem îlk ewelê musîbetê ye. Gelî xwişk û birayê misilman, bê bina Resûlê Xweda bi çi xwişkayî jêr dibê. Bê çi în Resûlê Xweda bi çi şefqet û merhemet jê re nabê çima çawa te min nas nekir û madem kî te wer got ez jî tewsiya te bi tişkî di nakim. Ji me re teva re heta niha dibi urnek û ji wê pîreka hanê jî re dibi sebebê ku ji xwe re tobe kir vegeriya. Yanî çaxa ku îlk musîbet tê serê me re wê çaxê giran e gelî xwişk û birayê misilman. Îlk mesela roja ewilî, roja duda, meha ewilî, meha duda, sala ewilî, sala duda her dere musîbet sibik dibe. Îşte Pêxember aleyhî selatu weselam dibê hawê we ji we hebe îlk ewelê musîbetê dibê wê çaxê sebir bikin ji bo ku hûn ji wê mukafata hanê mehrûm nemînin. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman daîma em ê sebir bikin lê belê gerek hawê me ji me hebe îlk ewelê musîbetê jî gerek em ji xwe re sebir bikin. Özellikle sifetê însanê misilman ev birayê me yê ku musîbet bi serê wan ditên ewladê wan wefat dikin ehlê wan wefat dikin. Û evanê ku derin em derin taziyê jî gerek em wesiyeta wana bi sebirê bikin. Mane Esr suresî sifetê însanê mu'min a, yek ji wana Xwedayê Teala dibê însan temam di xisarê de ne. Yanî em çaxek mane bikin vê ayetê hanê, çaxa ku em herin taziya yekî, çaxa ku em herin cem birakî xwe yê misilman, çaxa ku em herin cem xwişkik xwe yê misilman ku musîbet bi serê wê hatibe, em wesiyeta wan bi sebirê nekin em di xisarê de ne. Bi wê taziya xwe em gunehkar dibin û em xudan xêr nabin. Ji ber wê yekê êk em derin wê dera jî gerek em wesiyeta wan bi sebirê bikin li qarşî emrê Xuda. Car di hedîsik di Resûlê Xuda dibê gelî xwişk û birayê misilman. Xudayê Teala dibê ji ebdê min î mu'min re mukafat Ev çaxa ku ez ew însanê ku li ber dilî wî yanî sefiyê wî wek ewladî wî ku tê hezkirin, ew fîkiyê ber dilê wî, dê û bavê wî artiq herhangî kî wextê ku ez wefat bikim ji ehlê dinyayê ez ruhê wan bisînim yanî ku wextê wan were Ezraîl ruhê wan bisîne bi emrê Xuda, Xuda dibê mukafata wî li cem min û çaxa ew jî sebir bike ji cennetê pêvtir tune ye gelê xwişk û birayê misilman. Mukafat ji vêya mestir heye. Xêr ji vê xêra hanê daha mestir heye gelê xwişk û birayê misilman. Nexwe eger ku em bixwazin em li cem wî ewladê xwe bin, eger ku em bixwazin em li cem dê û bavê xwe bin, Çaxa ku wefat kir, çawa Xwedayê Teala di vê hedîsa hanê de dibêje, Celle Celaluhu, dibê mukafata ebdê min, çaxa ku ez ruhê ew însanê ku li ber dilî wî tê hezkirin ez bistînim, ew jî mukafata xwe bixwaze û sebir bike, mukafata wî ji cennetê pêvtir tune ye. Ji ber wê yekê gelî xwişk û birayê misilman, en xisara mezin, Xisara ebedî a axîretê ye. Nest'îzû bîllah ku em bibin musteheqê ezab, em herin cehennemê, em temamîle ji hev dûr bikevin, em xwe bikin sebebê îftîraqê. Ji ber wê yekê em wer nakin, em bi a şeytan aleyhî la'ne nakin. Em bi a însanê cahil nakin. Em ê bi a Xuda û Resûlê Xuda bikin. Xuda dibê. Ez ê mizgîniyê bidim we li qarşî sebra musîbeta, Xweda dibê ji cennetê pêvtir ez nadim we li qarşî sebra musîbeta, Resûlê Xweda dibê emrê însanê mumin temam jê re bi xêr e. Çaxa ku firayî bi ser bê şikur dike, çaxa ku musîbet bi ser dibê sebir bike. Em ê bi a Xweda û Resûlê Xweda bikin ji bo ku em xisara mezin ya şamîş nekin gelê xwişk û birayê misilman. Car di hedîsik di razîbûna Xweda lê bi Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê. Dibê însanê misliman çaxa ku musîbetik tê sera. Ew musîbeta hanê çi tab be. Yanî çaxa ku mer selamê bîn, mere tabê di ber zarokê xwe dibîne, mere wan didi xwandin emrê Xuda û Resûlê Xuda, li gorî emrê Xuda û Resûlê Xuda mere wan didi xwandin, mere ji bo wan dişixule, dibê hemû huzn û kul û keder û izyet çi dibe bibire. Heta ew sitirîkik dibê di nigê însanê misilman re dere, çaxa ku wî sitiriyê hanê ji nigê xwe derdixe, li qarşilixiya wana sebir dike, îlla Xwedayê Teala wa tiştana dike kefaretê gunehê wî. Nexwe ev musîbet û tiştê ku bi serê me ditên ji xêra me re re ye. Çawa Mewlana razîbûna Xweda lê be. Dibê ew însanê ku çaxek xaliya xwe palasa xwe bi xanî vi berdide û çaxak dara li xaliya xwe dixe niyeta wî ne ku xaliyê biqetîne. Niyeta wî ji bo ku wê toz û qirêja nav xaliyê dawşîne. Yanî çaxa ku xaliyê xwe em sîrkelemîş dikin niyeta me ne ku em wa xaliyana biqetînin. Niyeta me Ji bo ku em wê toz û qirêja nav wan xaliya temîz bikin. Çaxa ku musîbetek jî bi serê me tê gelî xwişk û birayê misilman. Esil Xwedayê Teala bi wê musîbeta hanê ew guneh û toz û qirêj û nepaqijî, ew rêya nebaş ku dibi sebebê em li xwe hay dibin, em vedigerin, em tên dawşandin ji wan tiştê hanê rê. Ji ber wê yekê daîma gerek em şukir bikin li qarşî vana gelê xwişk û birayê misilman. Car di Resûlê Xweda dibê ew însanê ku Xwedayê Teala bixwaze xêrkê pê bike musîbeta tîne serî wî gelê xwişk û birayê misilman. Herî tiştê yaniş ez dixwazim vêya bêjim belkî elaqeyê bi Qonya me tune yê gelê xwişk û birayê misilman. Rast e. Çi musîbetê bên serê mere, gerek mere xwe kontrol bike. Ka gelo ez çiqasî di raya Xuda de me? Ema her însanê ku musîbet tê serî wî, heşa ne ji xirabiya wî ye. Me behsa Pêxember aleyhîsselatu weselam kir, zarokê Pêxember aleyhîsselatu weselam teva wefat kirin. Ma heşa heşa ji bo ku Resûlê Xuda ne baş bû. Hezretî Yûsûf ket hefsê ji bo ku ne baş bû. Diya me Ayşe îftîra ket sita ji bo ku nebaş bû. Qabîl Habîl kuşt ji bo ku nebaş bû. Nexêr gelê xwişk û birayê misilman. Esil însanê ku Xweda jê hez bike musîbeta bi serî wî tîne. Xwedayê Teala dixwaze ku daîma ew însan wî di bîra xwe dibîne. Ji ber wê yekê gelek însan Heşa yaniş diştexilin, Xweda me we tev de muhafeze bike ji wê yanişa hanê. Car di Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê wexda Xweda ku bixwaze xêrkê bi ebdê xwe bike, cezayê wî li vê dinyê didê, nahêle axîretê. Malûm e en cezayê giran cezayê axîretê ye gelê xwişk û birayê misilman. Çawa ku ceza çiqwa giran bijî li dinyê, ne wek serê derziya cezayê axîretê ye. Dibê wexda ku Xwedayê Teala bi însankî bixwaze şerê pê bike, dibê li vê dinyê musîbeta nîne sera, gunehê wî pir dibin, heta ku roja qiyametê ji bo ku wî têxe cehennemê nest'îzubîllah. Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha dewam dike, Dibê en mukafata mezin dîgel musîbeta mezin e. Yanî rast e, çawa ku ewladkî me re wefat bike musîbetek mezin e. Ema mere li qarşî vê musîbeta hanê sebir bike mukafat jî mezin e. Xwedayê Teala hez dike ji qewm wextê ku wan îmtîhan bike û ew qewmê hanê bi wê musîbetê razî bin, Xwedayê Teala ji wan însanê hanê hez dike gelê xwişk û birayê misilman. Ji ber wê yekê gerek daîma em jî bi emrê Xweda razî bin û em li qarşî emrê Xweda em sebir bikin gelê xwişk û birayê misilman. Hedîsek de Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê însanê mu'min zail nabe û însanê mu'mînet yanî çi zilamê mu'min çi pîreka mu'mînet gelê xwişk û birayê misilman dibê musîbet tê serî wî zarokê wî wefat dike malî wî deri heta deri cem Xwedayê Teala tev temîz ev musîbetê hanê tev dibin sebebê Kefaretê gunehê wî dibin sebebê dawşandina wî ji van qirêjê hanê gelê xwişk û birayê misilman. Ji ber wê yekê gelê xwişk û birayê misilman li qarşî musîbeta gerek em sebir bikin. Ewladê me ê ku wefat kiribin gerek em ji wan re dua bikin, duayê dê û bava meqbûl in. Evanê ku em derin taziya birayê xwe yê misilman jî gerek em wesiyeta hevdu bi sebirê bikin. Çawa Resûlê Xweda gotî ji însanê mu'min re rehetî li dinyayê tune yê gelê xwişk û birayê misilman, esil wetenê me îlk însan li cennetê hatî xuliqandin, bavê me Adem û diya me Hewa, em hatine vê dinyahanê ji bo îmtîhanê, esil cê me cennet e Xwedayê Teala bi nisîbê me we teva ke û Xwedayê Teala bike nisîb evê ku ewladê wan wefat kirine, evê ku dê û bavê me wefat kirine, ehlê me wefat kirine, Xwedayê Teala bike nisîb ku em tev di li cennetê li cem hev dibin. Xwedayê Teala sebir ki wek sebra Hezretî Yaqûb a Hezretî Eyûb bike qismet û nisîbê we. Xwedayê Teala mizgîniyê li qarşî musîbeta sebrê û di pê wê re mizgîniyê bike nisîbê me we teva. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Selama Xweda, bereketa Xweda, rehmeta Xweda li ser we be. Xwedayê Teala ronî bê qeza û bela, şevnî bi huzûr bike nisîbê me we teva. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.